en yurtsever insan ezim. Yurtê xwe dixwazim hema ez birçîm ez heqê xwe jî dixwazim parîkînan bide min jî. Nêze Türkiye Cumhuriyeti'nin a yıldız bayrağı. Misal. Ez jî vatandaşê vê bayrağê me. Min ana telefon kir got ji bo Erebî vê numarê ji bo Tirkî vê numarê. Ya ez Ereb ninim ez Kurdim. Çima Erebî serbest numara wî heye yani divê pêl bîrêke. O ji bo Erebî o ji bo Tirkî jî pêl li dudoyeke. Ya meze ez ji bo viya ez xwedayê xwe son dixwim ji bo ayrımcılığê nabim. Ez jî divê birabêje ji bo Kurdî jî pêl sisêyake. Ev ya heqîqî Ne heqê min nine. Heqê zimanê dayika min e. Dayika min nizane. bêguman. Nizane. Ez ana ji dayika xwe re bêjim û yanlış fehm nekin. Estağfirullah. Ez viya heftê û yek salî me gerçekten jî doğrî dibêjim. Ez ji dayika xwe re bêjim somit ew ê here hevkî somit nan bîne ji me re. Somit nizane. İja madem ki em ayrımcılık nakin en yurtsever insan ezim. Yurtê xwe dixwazim hema ez birçîm ez heqê xwe jî dixwazim parîkînan bide min jî. Bira azadî bi çawî be. Kurdî çawa ye, Türkî çawa ye, bira Kurdî jî awa be ez awa dixwazim.